Başûrê Kurdistan. Soran Diyana. Gundê Hevdiyan. Manga Remezanê. Belê me got em hatine gundê Hevdiyanê. Îcar niha lali cemaeta gund e, lali gundiyan em rûniştîne, em ê derheqê gund de çend agahiyan guh denê de. Gundê me gundê Hewdiyan e, dekewête deverî Soran. Wekû nasîn bim çend edyanî lê ye Hewdiyan. Pêş êsta cûy lê bûye. Paş cûwekan bira mesîhî hatîne. Paşî mesîhîyekan êzdî li şerî 2004 li şerî DAIŞ hatîne êre. Hewdiyan gundêke pêkewe jiyane. Eger bilêm paytextî bilên paytextî pêkewe jiyane Hewdiyan. Hewdiyan gundê me ye. Pêş êsta mexsem serdemanê baw û bapîran be bîrim lê bes li qisey wan mexsed ecêrnowe. لە سەر زراعەت بوویە، زراعەتی لێ کرایە هەودیان، خۆشیەکەی لەوەی بوویە ئاوی زۆر بوویە، ئەمە سەپانین هەبووینە، بێم خیاریان کردیە، تووتنیان کردیە، تەماتەیان کردیە، ماشیان کردیە، قونجیان کردیە، گەنمیان کردیە، برنجی لێ کرایە، جۆ هەموو زراعەتەکی لێ کرایە هەودیان، خۆشیەکەی لەوەی بوویە. Selam aleyküm. Nerabin, nerabin, nerabin. Nerabin. Bêje razî bî inşallah. Ez bêjim hûn ê xwarinê xweş çêdike. Konê em ewle noyê te pirsin. Navê Şadiye. Çawan in baş in? Wala baş e elhamdülillah gelek sax bî selamet bî. Ez xêratinê bernameyê te dikem tu gel hej li wê heta lê ye gelek xêratî ser serê min ser çavê min. Ez bêjim Remezanê re xweş derbas dibe. Elhamdülillah şükür baş e dê xweş biçit inşallah. Ez bawerim rizqê xweş xwarinê xweş tê çêdike. Xwedê ew tiştê baba bapîran in debî em bîr neken hemû carî tiştekî ho her çêken da biçûkî ti me jî bîr neken em bi xwe bîr neken heta biçûkî ti me jî fêl bin. Niha ewil çi ye tu çêdike tê çi çêke bo fitarê? Xwedê keledoşî em dil hene çêken. Keledoş? Belê. Keledoş xwarina we ye? Belê xwarina qedîm e ya baba bapîrê di me ye. Ka çawan çêdiken keledoşê tê bişê bo me bêje? Belê. Keledoşê ewilê em ê danê xwe bikelînin, piştîngê em ê kurada xwe bikelînin, paşingê em ê tiştê xwe goştê xwe tiştê xwe hemiya bikelînin. Her carê hindek berdene de heta hemî lik digirîtin. Sîr e, nûk e, goştê heywanî ye, nîsk e, sêwk e, mêwj e, gûz e, heçî keyf pê bît. Bêjim gela tiştan taoman dikene na de bi hendê gotine keledoş. Ez bêjim jî hebe hendê em anê belê ca bi hemû tişt gelek Çi bide keledoş. Îca her carê tiştekî em ê lê zêde ke heta hemû geyek xwe lik did. Niha ya keledoş ez ewil pincar ez bêjim. Pincar ewilî pincarê xwe em ê bikelînin. Pancar e? Pincarê kurad û lûşke ye. Kurad? Belê. Lê çiyayê gundê ye barke kurad zef heye. Belê. Êdî kîj pancar hene çiyayê gundê te? Xwedê heçî ku sêbiske heye, kurad heye, lûşke heye, soryas heye. Ev tişta hemû gundê me hene. Gel biharê hûn çi xir dikin? Belê. Nihe rizqêt qedîm xweş in an yê nihe? Xwedê yêt qedîm xweş in bo bo mirov xweş in bo ewnê piçekê ma temenê wan mezin bî bo wan xweş in bes ewê taze digehin heta sed kevin fêr dibin dê pê biçîtin. Em jî çêdikin da ew jî wekî me fêr bin bîr nekin. Peki cahilê niha keledoşê dixwin? Xwedê hindek dixwin, hindek dixwin, hindek naxwin diyasa tebîetê biçûk e. Belê. Navê te bi xêr? Navê min Canê. Canê? Belê. Canê hema maşallah xwişkê dayikê can e jî. Çi yê ku dine? Em jintiyê kin. Ha jintiyê? Belê. Hûn çend jintiyê ku dihene? Em şeş jintî ne. Maşallah. Eyvallah şeş jin. Hûn çan pêk dikin? Xwedê elhamdülillah zor baş in. Şeran nakin? Na wallah. Na me hiç çicê me şer nekeyne. Peki hûn gelî malekî de man yan ne? Wallahi em çoy mal hewşekî de bûne zamanekî. Zamanê xwe. Çan derbas kir? Xwedê elhamdülillah zor xweş bû. Yanî berê heb digot jin tî hejê ku di nake. Xwedê tifaq se bira ne. Heke bira tifaq bin, keçê xelkê heyk malekê dibê ew ji tifaq bin. Yanî se zalam in. Belê. Heke zalam zalam be jin hev xwî çî bin. Erê wela te tiştê baş got. Zalam zalam bîte yanî bira pêy bikin jinikê he pêy bikin. Jinikê çi kunde rû destê newîne hemû bikin destê zalam zalamê çîke. Heke zalam bûne be gel be bûne dijmin jinik jî mecbûrîn kiçik xelkî ne çi minet bîne. Peki hûn çand derbas dikin mesela jiyana we çand çi? Xwedê elhamdülillah xweş e zor jî xweş e şükür bo Xwedê. Çi şolan dike mesela gund? Wallahî gund zamanê xwe diçûne kosbecê hûn çi dijîn tomate ne tomate dikirin titûn dikirin kosbî dikirin boxçe û tişt diçandin. Zamanê me bêşte birinc îd moykî nediçandin. Birinc û tiştê hûdû. Peki çi ne bêrê jî pazdotinê? Ne Xwedê pazdotinê em neçûyne. Nemawe. Nemawe. Ha hem neçûn. Ne wala em he neçûyne rastî em çi cayî neçûyne bî. Tine hebî tine jî pazdoş. Bele em dişîn. Bele mola bavê xwe de min didût. Mola bavê xwe min heyî pazdotiş. Mola bavê te kî derî? İranê. İranê? Belê. Kî dere İranê? Yê Somoyê. Qasika Somoyê. Cinayetî çand e Bosken lê? Xwedê cînayê me zor baş in, bisilmane hazî ya çêtine me hemû yek de baştir in. Em gel û cînayê bi xwe razî ne. Cînayê me zor baş in. Peki wextê hûn he mesela jinek lalê ku dirnên. Belê. Hûn mesela bilî risqe destê şol ket. Hûn çi taxwe? Xwedê ma me çi bo, heke me Xweda bitirse hemû behsî kesî neke. Mal xirabandî min gaz kir min kire hewar li min ferze bû wan war û şîn hewar. Berê wî rezî em ê lê nexwar digel te dost bûm te kir me neyawar delala way lo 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 way lo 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 way lo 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 way lo lo delala way lo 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 way lo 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 way lo lo delala way lo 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 ez rebenê min ez soja. Mehek mimbarek e, meha Remezanê ye. Gundê we de ew mehe çawan derbas dibît? Ew meha zor xweş e, bangeke pîroz û mibarek e. Wekû serdemê qedîm nîye, elaneke xweştir e, hemû tiştê hey. Pêşa ho tewa nebî, pêşa ho xweş nebî. Pêşa deramet kim bî, tişt kim bî, alem bixotin. Elaneke elhamdulillah hemû tiştekî hey, hemû xwarineke hey. Heta cewş cewekî xweş e û Remezana kewtiye wextekî xweş, feslekî xweş e, biharî xweş. Zor xweş e. Se edetê xwe yê kevin in yan ne? Belê em se edetê kevin in belê. Mesela cînar yê ku di gazê dikin bo fitarê tiştê wekû berê. Belê gazê dikin, hey gazê dikin belê. Paşmingê ji peleyê cîranê me ne ew rêz û îhtirama me û rojê û remezanê û ewê digirin yanî ba me ew me bibînin çi naxwin yanî heke cîranê me ne mane. Zor rêz û îhtirama remezana me digirin û me digirin û. Qewet bîte. Ser çav bira, serê min, ser çav xêla tê. Bereket bît inşallah. Serê min Ezîzê bira sax bî gele min. Kam ewilê te binasin? Ez Celal im, kurê Qadişkakî me. Celal tu çi dike, çi kar dikene? Xwedê ewe qederek pêşnûke de me kola bû, hala ser dikene xet û bo ba duncere ew jî Remezan seda hat û pişek baran hatin me neşem xirkine sêce hindek kesek me seka carê min got hûr kem piştî Remezan eger Xweda fersedê bide te em dikene xet û bo badimcana û xwendika û tiştê û to. Ne dijim ax qewet e yanî zible û tûrî. Axê jî wele axê jî erê wela em ziblê tînî tawînê erê wela çi nebî salê du sê Telektera em he zibilê tîne hey zibilê min ma wenê zêde em em pê erdkem pê erdken dikolin. Em kîmyayê denê da. Em gelek owîna tîne serî. Zibilê bereket kîşke. Xwedê yê pazî ye. Ne pişkil ew. Belê pişkil e pazî ye. Mesela dibînê mesela yê par ma bo ew seleke yê sal bo sala paştir bimîn te ew qawet zortir e. Qaweta zortir e. Peki Remezanê de zor nîne hûn hem mesela hem rojî hem. Berê Xwedê piçek Remezan xe em ji banga Remezanê gelek xwe mandî nakin. Mesela em ji dê bînê wextelen a nike mesela Remezan ez cirê şurotu nakim. Şurekî sivik bîtin sepiya bît ez dikim. Ew jî kêmek bimînî bo melayê mexreb. Mesela dibînim du sê saetek bimînim tê xwe pê meşgûl dikin da tênî nebin bendê. Gundê we de idî mesela hûn çi şol dikin? Jiyana we ser çi ye? Çi xebitin mesela? Çawan derbas dikin? Xwedê ya gunda Sina rabê dibîne mesela hindeka bi xwe pezdariyê dike, mal û maldarê tê dikirin, hindek bi xwe hasilatê diçînin. Mesela heye mal heye xwe pê tûtinê xwe dan dike, mal heye pê fasilîne û xiyar û tematin êdî hasilata rojane ye. Ya gundarê we tu ewê heye pez heye, bi xwe xwe pezê rê dibete, ewê heye çêle ne xwe pê çêla rê dibete. Ji heye du şiklê xwe jiyana xwe dibete serî. Kabra jî heye mesela bi xwe hasilatê diçînê, tematin ew xiyar in. Rewşîna xwe pê qetînîn. Belê pêşiya fitarê em nalê cemaetê rûniştîne, em hesiyan piçekî ser Remezanan, ser Remezanê berê yê qedîm em piçekî sohbetê bikin. Xwedê Remezan piçek lê tirsîn belê heylê lê derbas dibît. Xwe tu tirsî. Kure wala hemû lê tirsî dê. Xwe tê tirsê Xwedê ji te re. Xwedê min cara bira ez bes dinya de ez bes piçek Remezanê Dilê tirsî min heta ez xilas bît ez o pê zehîf dibim. Tu jinkê natirsî tu Remezanê. Erê Xwedê ez çi natirsim bes Remezanê. Xwedê Remezanê di qedîm tê de bîra min em kiçike bûn yanî hingî dîna befir bû em ena befirê de me rojî digirtin. Hingî wekî nûke xweş nebû Remezanê di berê çiko çi bû êdî eke te nan û mastek xwariba nan û penîrek xwariba Paşwa û êv ew êmîş û tişqe wî kêm bûye ew. Belê baş mirov baş kutal kir yanî çi bû nanê tandûrê bû nanê kade dikirin tiştê we to dikirin mirov xwe pê radigirt yanî mirov pê xweş bû. Fitara we çi bû berê? Fitara me welayi çi bû ege me kadîre bû ege mangê carekî kadîrek hatibû mala me Me zor dayika mirov zan dayika mirov dê şûyekî xweş çêker bo û kadîrey. He? Ne ku pêş de her nan û maz bû, nan û do bû, nan û ew bû dê. Xanî we tu xweş nebûn wekî nûke. Belê ka em te binasin. Navê min Sadullah e. Sadullah Herkî meşhûr e. Lê heta eşîra xwe nebêjin tabi mirov nanasît. Eşîr ew jî baş e. Taban. Eslê xwe kî derê hatine bê? Xwedê em herkê rewendîn. Herkê koçerîn belê. Herkê koçerî ji wextê xwe çi gund û tişt nebîne. Hê çûye Kurdistana û hatiye Germiyanê. Li be paz û tiştî wê xwe dan kire. Koçera dibîne. Tel be hindê nebîne sahîb gund. Hindê Kurdistan û Germiyana bikin. Piştî hingî wextê ew sinûre hatiye danan, hindek mane wel Îranê, hindek mayne wel lêre. Taze meselen mamekî me li Îranê em ê lêre. Mamê wê li Îranê ew ê lêre. Yanî ê dabeş bî. Were Kurd were ne. Mesela ma meydayka me hatiye rêya Kurdistanê başûrê Bezêr bûye. Bêjine Edoyê Muhacir. Dayika me çend ca gotiye em ê. Ka pirs ke ew mamê min tu peyda nake edo muhacir bêjinî de. Tu çi dibêjî mehek mimbarek e, mehek xweş e, meh Remezanê ye. Quran Remezanê di berê na wala min emir niye bes me gudar kir babu ew ê dixwe bêjin Remezanê di berê wekî nûke nebîn. Taban êsta tu çi bixwazî hey hingî ew tişte nebî. Hingî Remezanekî meselen dal zorzana bît wekî nûke nebî biçî şerbetê û peqlawê û nizanim çi ew tiştê bînî tu. He? Hesîlekî xurmê daben. Ê? Xarina wan ya xweş xurme rûn bî yan qeysiya rûn bî. Yani ew şûyê zamana. Yan dohîn bî. Yan doxawe bî yan keledoc ew şûyê qedîmî dê. Taze Xwedê bi zêde ke hev birinc û merege û mirîşke û goşt e bila çi debî hezar tişt dibîniye ser sifrê bangî. Wextê li gundî mesel me wî zemanê heywan û tişt hebû. Wextê em hatibûne gundî xala me em ê têne paytexta. Yanî hin mirov xweş hat zemanê qedîmet bû. Zor jiyan mirov xweştir haleta nûke. Wextê mirov têr zikê xwe nan xwar ba tiştek xwar ba xala mirov dinya hemû ya mirov e. Nûke jî dinya binya te hebî te heq xala te te çi diye? Nûke hol hatî dinya çi? Remezanê mesela bîra te neçoyîne Remezanê te we heya xweş çoy kengî xweş çûye an yê nexweşê çoyîne? Remezan teqrîben evan du sê sala nexweşê çû. Yanî zemanê qedîm wekî nûke nebû. Mirov gelek têr nebû, gelek tişt peyda nedibû, gelek ewe nebû. Nûke eslen mirov haga Remezanê niye, gelek xweşî çît. Durist e roj dirêjtir in, belê mirov haga lê niye eslen. Xala min weye Xwedê min nîwran in nanê xwarî. Ay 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 ay. Ne çend saetan pêjî? Xwedê du saeta destê du saeta nîyo seh hemda xwe çêbî de tama xwe bide te yekî xweştir e. Du saeta du saeta nîyo hû. Goşîna. Goşna da heta hemû tişt dikelî seh hemda xwe goşt çi da dikelînin bes debî hemû tama xwe bide te yek de tama wan xweş bît. Da seh hemda xwe çêbî agirê xweş nebî agireke rahet. Peki çand bo xwarinê çane çand xwe? Xwedê dikene qapa da danî hekî bi xwe dikêşî dixwe. Çi dike rûn dikene ser? Belê rûn piyazê sor dikin dikene ser de. Rûn piyaz? Belê. Ca çi hez ke rûnê kurdî bi xwe dikete ser het çi hez ke rûnê tebîî dikete ser de yê dî dikete ser de keyfa xwe ne. Xwedê gelî temaşanan çi qeder taam nadanin yanî her tiştek navda heye 11 taam nadanin 11 taam navê hêdanin ca tabî xwarnayê jî hatê gotin aw piyask ne rûn piyask sorken Wiha bo xwanê gelek xweş e. Belê keledoşo me jî êdî pêjiya yanî kelî. Keledoşê me ser wê derê gelek çêdiken gelek. Xwedê ewê îranî bîtin îranê hatibî zanî çêke bes ewanê Bar nekem penahande bar nekem tiştê wû. Ew ne Iraqî çênake. Yanî hûn yê rojhelatê hatine hûn nişa yê başûrê te de. Belê ew jî ew ku lalê me mesen fêl bî te te got çan çêdikin te yê me gotê hû çêdikin ya bo me bêje çan çêdikin te ya ew çû bi mala xwe de çêkir. Peki patinayê gela zehmet ne mesela tê her xebet tê. Belê ez bila binê xwe negire. Be hindê binê xwe negire. Be dohne tiştine ku binê xwe bige ke bin cigê dê bîne bûstî bînî dê bî. Êdî em hêviya dema fitarê ne. Êdî gel mela bang da. Îca em ê bikêşin êdî hemû kerem kin geyk. Îca bera xwe kanê sifra me ya fitarê. Kanê dê bi te çi dê çi dayik. Îca hêviya xwe dê em rojî ne em çi lê nizanin. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü en la ilahe illallah. Gundan wextê fitar çêdibît pişt fitarê wekû berê zemanê berê gundî cînar hemix kom dibûne cihekê, malekê, dîwanekê û gelî sohbet dikirin, stran digotin, çîrok digotin. Welhasil heya niyaka şevê, nîviya şevê û sohbeta wan berdewam bû. Wê wextê televîzyon çinebûn yanî ber wê çendê sohbetêt van rastî zêdehî remezanêt van zor xweş derbas dibû. Ê me got îro jî tê we bibene ser vê wexte, vê zamane, vê dewre. Ji em guh bidenê kanê şevê nehe jî weko yê berê mayne yan ne. Wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo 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 بهارم حليت Ew kî derê hatin min peyda bûn. Merê bi Xwedê wekî gotî ew wekî gotî şansek bo min çêbû ew şansa Xweda Teala kenê. Keyf me hat. Belê min keyf bide min zor keyfê bername te. Nexêr min gelek car li cihê dî min gelek ew bername we hat. Gelek meselen aşqê dengê we bûm, filîma we bûm, bernameyê we bûm. Îca min daxwaza kir min got rojekê qismet bî kak Senar bibîte miyanê min. Çeto enel mualem Silo pîrekê kalê weştê salem Sê derbo eşaq û linca xwe bî Derdê pîrbînê birîndar e wey dilo Ey saet xoş bît. Ka navê te bi xêr? Ez Bawerî Şîwanî. Ez destxweşiya bernameyê te dikem. Ez destxweşiya te dikem. Rastî bernameyekî ciwan e, bernameyê Rêbar î darim her berdewam bê û ev bername her hebîtin înşallah. Heyva manga Remezana pîroz da yanî gele car em cihê lê ciyekî kom me bîn. Êca mecmua strana yew hinde sohbeta û em dê şevê borînî. Ew deme çi îna bîra te? Xweda dema zemanê qedîm îna bîra min. Mirov wextê zemanê qedîm tê de bîra mirov, mirov xerîbiyekî diket. Zemanê qedîm ew tiştene kêm bûn belê ca ew tişte nebûn yanî wekî hemû wesaîlek. Roj du roj mane xwe ciyekê mala biraderekî yan mala rînîsbeyekî. Me xwe mişxûl kir goranê û hingî domîne jî hebû domîne asirin zemanê qedîm me ew cî dikirin. Zemanê qedîm ew bû çi tiştê wekî nû ke. Çi leyz hebûn yê hev şevê pişt fitarê we çi leyz dikirin? Xwedî leyza we name te bas me gela ca çû me goranê dikir goranê hebû. Ha me goranê dikir xwe pê mişxûl dikir. Navek min were gundê talî riwanê navek hebû me yek û din zanim yek yek û du dikêşa. Yek û bendê dikin ez kura mirov ewî ewî dikêşa ewî ewî dikêşa kanekî zêxtir e. Dehila dêrane zêr swarek derke li gelî De rê û resmêt wî siwarî rê û resmêt aşîrî Heçi kesê bide te min ciwaba xêrê mizgînî. Cara jî em biçûk bîn da çîn da li gundê hemû xir bine û dîwanxana muxtar ba yan bira gewre ba rindî spî gund ba hemû da xir bine û dîwanxana wi. Êca genc da goranê ken û pîremêr da rûy nexarê cigara kêşin û Yanî pîremêrekî lajê qedîm zanîban da destê xwe bide bina guhê xwe û laja bêjî tu heta dirangî şevê. Xweda tu pê dizanî ez evîndarê ma ya min divêt jê ber wê dîn û harê may Dayk û bavê tu wê bêbext û kafire kafire kafirên way. Trêka min û cana min da agire, agire, agire. Way.